Noke Herêma Kurdistanê di qeyranên zor de derbas dibît, wekû qeyrana darayî û nebûna karebê û gazê ye. Lewran di van qeyranên dijwar de evro li avahiyê Qemê Qeza Dihokê Lijna Muwelîdan digel xwedanên hemî muwelîdan kom bû. Di kombûnê de behs li rewşa nihaya karebê hat kirin û her dîsan bihayê empêrî û demên helkirina muwelîdan hatin ragihandin ku bihayê êk empêrê kareba muwelîdê bi 10,000 dînaran e. Her dîsan endamekê Encûmena Parêzgeha Dihokê jî ragihand ku niha rewşa karebê zor lawaz bûye ji ber hindê bihayê kareba muwelîdan bi vî şêweye û zêdetir bi ketin. Wekî em hemî agadar parêzgeha Duhokê hel destgehê 11 mixabin rewşa kareba giştî têk çû. Ew demjimêrê ku kareb xelkî hate dan 20 saeta 23 saeta da bezî bû teqrîben em şên bêjîn 8 saeta û 7 saeta û 9 saeta gelek gelek kêm bû. Rewşa wê şikilekê giştî têk çû. Ji ber hindê pêtivî hate zanîn ku Qaymeqamiya Parêzgeha Duhokê li gel Rêveberiyê peywendîdar karebê ve û bi muwelîda ve kombînek saz kir. Geştîne derencamê baş li ber e ku bû li êkî heyva 12 bêjîn destpêka wê li gel wo saetê kareba giştî muwelîde ji saet dûy şevê heta heftê dê bên vedana wa hebîtin. Wî demî de eger kareba giştî nebû ya ya muwelîda jî nabî. Her wesal saet êkê heta duê jî dê vedaneka muwelîda hebît. Yanî heft saeta de eve dê bêne xwe veden eger kareba giştî nebû. Yanî xelkê me da bizanî saet duê heta heftê kareba muwelîda nabît. Her wesal ji êkê heta duê jî kareb nabîtin. Belê yê nîvro. Hawlat Faiz Îdrîs êke ji xwanên muwelîdan di nava senterê Parêzgeha Duhokê ragihand ku zerarmend her hawlatiye ji ber ku niha qeyran dare wê egerek ku jimareka zora hawlatiyan nekarin kiriya muwelîdên xwe bidin û daxwaz ji lanên peywendîdar kir ku çarekê bo bibînin. Vê heyvê sîstemê bedil bî saet duyî şevê dê muwelîde bin heta heftê spêdê. Heftê spêdê dê kar kin heta duyî êkî nîvro ji êkî nîvro bi du îstîrahe ye. Û bihayê empêrê jî vê heyvê bi 10,000 bî. Çikî kehreba am neye baş bîye fetreke. Ji 10 saeta 17 saeta muwelîde şûl kirin. Si'rê ji welatî mutezara reqemêk ew e giran e muçe ratib nîn alemek nizane çi kit. Ji hêviya Xwedê em ji pêşê dem texsîr nakin. Diristahî ba lazim e 12 13 hezar bes misade hate kirin bû ne 10,000 vê cemane ew ê pêçê nebît ew dê em pêrê xwe kêm ket ew ê ew ê pêçê bît em pêra gelek bibet yanî tenasib gel gel de çata pêra zêde bidê parê pitir. Dihête zanîn ku egerê serekî di vê heyvê de ew bûye ku rewşa kareba nîştîmanî zor lawaz bûye, ji ber hindê buhayê êk empêra muwelîdên gihişte 10,000 dînaran.